Dem baş û bi nermê hêja, hûn çawa ne, hûn baş in? Hûn bi xêr hatine ser kenala Zimanê Kurdî. Îro waneyeke nû em li pêşberî we ne. Waneya me îro daçek di zimanê Kurdî de ne. Ez hêvî dikim heya dawiyê hûn waneyê temaşe bikin û eger ev cara yekemîn e hûn li kenala me temaşe dikin, hêvî dikim hûn bibin şopînerên me û kenala me bişopînin ji bo ku hûn fêrî zimanê Kurdî bibin. Niha xwe amade bikin em bi hev re dest bi waneyê bikin. Belê temaşevanên me hêja em dest bi waneya xwe dikin. Wek me qalê kiribû îro waneya me li ser daçekan e. Di destpêkê de em ê pênaseya daçekan nas bikin. Ew beşeke ji hevokê ye, bi serê xwe ne xwedî wate ye. Lê dema ku dikeve hevokê, hevokê ji aliyê wateyê ve ser gihayî dike. Daçek di hevokê de weke peyv tê pejirandin, bi tena serê xwe tê nivîsandin. Em çi ji pênaseya vê daçekê nas dikin? Ango daçek bi xwe mîna peyvekê ye, lê ama dema ku ew bi tenê were ango ew ji derveyî hevokê be, wateya wê nîne. Ew tenê wek peyv tê pejirandin. Lê ama dema ku dikeve hevokê, ew wateya hevokê sergihayî dike û beşên hevokê bi hev ve girê dide. Erka daçekan ango dema ku daçek dikeve hevokê çi karî dike? Erkên daçekan cih, ber, navgîniyê diyar dike. Girêdanê di hevokê de çêdike û wateya hevokê sergihayî dike. Ev hemî erk erkên daçekê ye dema ku dikeve hevokê yek ji van erkan digire ser xwe. Ango cih, cihê tiştekî diyar dike, ango berekî diyar dike, ango navgîniyê diyar dike, ango girêdanê di navbera hevokê de çêdike an jî wateya hevokê ser gihayî dike û dibe ku ev du erk jî bi hev re werin. Cureyên daçekan. Li ba me du cureyên daçekan hene. Cureya yekemîn daçekên xwarû, cureya duyemîn daçekên hevedidanî. Di destpêkê de em ê daçekên xwarû nas bikin. Ka em binêrin daçekên xwarû çi ne? Daçekên xwarû ev daçek an bi tenê an jî paş daçek pê re tên. Bala xwe bidinê dostên hêja, daçekên xwarû li ba me li, bi, ji, di. Ev her çar daçek daçekên bingehîn in an jî em dikarin cê re bêjin daçekên xwarû. Ev her du ev her du daçek carnan bi tenê tên û carnan jî paş daçek pê re tên. Lê di her du awayan daçek daçekên xwarû ye. Ango dema ku li, bi, ji, di bi tenê werin an jî ku dema vê re paş daçek werin wê demê em vê re dibêjin ev daçekên xwarû ne. Tabî daçek em carê din dubare bikin li ba me li, bi, ji, di heye. Carnan bi, de, bi, re, bi, ve, di, de, di, re, ji ve, ji de, ji re ev daçek wisa tên bikaranîn. Têbînî, Dema ku daçek û paş daçek bi hev re bên, peyv an jî bêjeya ku daçek wê şîrove dike an jî wateya wê ser gihayî dike, dikeve navbera daçek û paş daçekê. Ev têbînî ji me re çi xuya dike? Xuya dike dema ku daçek û paş daçek bi hev re bên, ango bi de, bi re, bi ve yan jî di de, di re, ji ve, ji de, ji re, dema ku ev daçek di hevokê de bên, wê demê peyva ku tê şîrovekirin an jî ku peyva ku daçek wê şîrove dike yan jî maneya wê temam dike, wê demê dikeve navbera daçek û paş daçekê. Tabî em ê di dema pêş de bi mînakan nas bikin. Erk û taybetmendiyên daçekan. Niha em ê daçek bi daçek xuya bikin erka wê di hevokê de çi ye. Di destpêkê de daçeka bi. Ev daçek him bi tena serê xwe tê him jî paş daçek pê re tê. Di destpêkê de bi. Dema ku bê paşdaçek were. Berî navgîn û alavên ku lêker pê rû dide tê. Ka em bi mînakê nas bikin. Ez bi kêrê penîr dibirim. Bala xwe bidinê di vir de daçeka bi di kuterê de hatiye berî peyva kêrê hatiye. Kêr jî çi ye? Kêr jî alavek e ku penêr pê tê birîn. Ji ber vê yekê mînaka yekê me got bi berî navgîn û alavê ku lêker pê rû dide tê. Di lûma di vir de me berî kêrê nivîsandiye. Mînaka di ew bi bala firê çû Amedê. Di vir de alav çi ye ango navgîn balafir e. Ji ber vê yekê me bi xist berî balafirê. Ew bi çi çû Amedê? Ew bi balafirê çû Amedê. Zarok bi lîstokan dilîze. Zarok bi çi dilîze? Zarok bi lîstikan dilîze. Di navbera parvekirina du hejmaran an jî du beşan de tê. Dema ku bi bi tenê were ya yekê me got berî navgînan ya duyemîn jî di navbera parvekirina du hejmar an jî du beşan de tê. Ka em bi mînakê nas bikin. Ez ê waneyê beş bi beş şîrove bikim. Bala xwe bidinê di vir de du beş li ba me hene. Ango ez ê waneyê du caran an jî ez ê waneyê beş bi beş bi tenê şîrove bikim. Wê demê bi ketiyê navbera beş û beş. Me qalê kir di navbera parvekirin du hejmar an jî du beşan de tê. Mînaka duyem, xwendekar du bi du ji fêrgehê derdikevin. Ev beşkirin e, ji ber wê yekê bi dikeve navbera beş an jî hejmaran. Niha dema ku bi paşdaçekê re were. Ka a yek em nas bikin kengî tê? Di rewşa pêrebûnê de. Ango dema ku tiştek bi tiştekî re bê wê demê em bi re bi kar tînin. Mînak, Xwendekar bi mamoste re dixwînin. Xwendekar bi kê re dixwînin? Xwendekar bi mamoste re dixwînin. Bala xwe bidinê, xwendekar bi mamoste re. Ev rewş rewşa pêrabûnê em jê re dibêjin. Wê demê em daçeka bi re bi kar tînin. Bala xwe bidinê di vir de bi re çi şîrove kiriye? Mamoste şîrove kiriye. Ango xwendekar bi mamoste re dixwînin. Ji ber vê yekê peyva mamoste ketiye navbera bi û re. Wek destpêkê me qalê kiribû, me got peyva ku daçek wê şîrove dike dikeve navbera daçek û paş daçekê. Dîlan bi Xecê re diçe Gulistanê. Dîlan bi kê re diçe Gulistanê? Bi Xecê re. Bidin, bala xwe bidinê dîsa di vir de Xecê ketiye navbera bi re. Ya duyemîn çi ye? Bi ve. Kengî em bi ve bikartînin? Dema ku tevgerek ber bi aliyekî ve bê. Mînak, Azad bi ku ve dinêre? Bala xwe bidinê ev hevok ji me re çi diyar dike? Diyar dike ku Azad ber bi aliyekî nediyar ve dinêre. Ango lêkera nêrîn ber bi aliyekî ve ye. Lê ama kijan alî ye em nizanin. Ji ber vê yekê me bi ve bi kar aniye. Tevgereke ber bi aliyekî ve. Ez bi aliyê rastê ve diçim. Binêrin dîsa ev tevgera çûnê ber bi aliyê rastê ve ye. Ji ber vê yekê me bi ve bi kar aniye. Ya sêyemîn çi ye? Ya sêyemîn bi de. Kengî em bi de bi kar tînin? Dema ku tevgerek ber bi cihekî ve be. Hema em dikarin bêjin bi ve û bi de heman wateyê didin lê ama cudahiyeke pir biçûk heye. Bi ve ji bo piranî aliyan bi kar tê û bi de piraniya wê ji bo cih bi kar tê. Ango ev tenê cudahiya di navbera bi ve û bi de de ye. Mînak, Bi min de neqîre. Bala xwe bidinê ew cih çi ye? Ew cih ez me ango bi de hatiye bikaranîn û min ketiye navbera bi de ji ber ku bi de min çîrove dike ango bandora wê li min dibe ji ber vê me xistiye navbera bi de. Bi min de neqîre. Ez bi Efrînê de diçim. Di vir de dîsa tevgera çûnê ku de ye? Tevgera çûnê ber bi Efrînê de ye. Efrîn jî cihek e ji ber vê yekê me bi de bi kar aniye. Bi vê awayî me daçeka yekemîn bi dawî kir. Em ê niha biçin daçeka duyemîn. Daçeka duyemîn li ba me çi ye? Ji. Ev ji çawa bi kar tê? Dema ku bê paşdaçek be bi wateya jêbûn, jê dûrketin an jî jê derketinê tê. Mînak, Min hejîr ji darê jêkir. Min hejîr ci ku jêkir? Ji darê. Ango hejîr ji darê ket an jî jê dûr ket an jî ji darê bû ji ber vê yekê me ji bi kar aniye. Ji ber ku ji di hevokê de wateya jêbûnê dide. Mînaka duyem, Xwendekar ji pirtûkê dixwînin. Xwendekar ji ku dixwînin? Xwendekar ji pirtûkê dixwînin. Ango xwendin ji pirtûkê dibe. Ji dema ku bi paş daçekê re were. Di destpêkê de karkirina tiştekî ji bo kesekî. Wê demê em jê re bi kar tînin. Dema ku em kê karekî bikin ne ji bo me bê, ji bo kesekî din be wê demê em jê re bi kar tînin. Mînak, Rozîn av ji dayika xwe re anî. Rozînê av ji kê re anî? Ji dayika xwe re. Ango Rozînê karek ji bo kesekî din kir. Wek me qalê kiriye dema ku kar ji bo kesekî din be wê demê em ji re bi kar tînin. Dayik xwarinê ji zarokên xwe re amade dike. Dayik xwarinê ji kê re amade dike? Ji zarokên xwe re amade dike. Dîsa dayik xwarinê ji bo kesên din amade dike. Ji ber vê yekê me ji re bi kar aniye. Rewşa duyemîn tevgereke ber bi cihekî ve. Wê demê em ji ve bi kar tînin. Ji ve ji bo tevgerê ber bi cihekî ve ye. Mînak, Ji nû ve çêrokê bêje. Ev çêroke dema ku em kê ji nû ve bêjin wê demê em ji ve bi kar tînin. Ango tevgereke, kareke, lêkereke, bûyereke ji cihekî ve dest pê dike. Ji vir de çêrokê ji ku ve dest pê bike? Ji nû ve. Ango ji destpêkê ve çêrokê dest pê bike. Ji mêj ve ez te nas dikim. Di vir de jî me çima ji ve bikar aniye? Ji ber ku ev lêker ango ev tevgera ku diqewime ji cihekî ve ango ji cihekî diyar ve dest pê dike. Ango ev dibêje ez ji mêj ve te nas dikim. Sêyemîn, tevgereke ber bi cihekî ve. Wek me qalê kiriye ji ve û ji de heman wateyê didin. Mînak Ji malê de ez têm min kes nedît. Ez ji ku de têm? Ez ji malê de têm. Bala xwe bidinê ez dikarim di vir de bêjim ez ji malê ve têm. Wisa jî dibe. Lê ama cudahiyeke pir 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 biçûk heye. Lê tu kijanê bi kar bînî jî dibe. Mînaka duyem divê her kes ji xwe de dest pê bike. Eynî demê em dikarin bêjin divê her kes ji xwe ve dest pê bike. Eynî wate ye. Niha daçeka sêyemîn li. Ev daçek her tim bê paşdaçek tê. Ango paşdaçek bi vê daçekê re qet nayê. Ango em nikarin bêjin li re, li de, li ve qet nabe. Li her tim bi tenê tê. di hevokê de. Mînak, ji bo cihekî bê sînor bi kar tê. Em li kengî bi kar tînin dema ku em kê cihekî diyar bikin ew cih zêde fireh be, mezin be, sînorên wê em naxwazin diyar bikin wê demê em li bi kar tînin. Mînak, Bapîrê min li gund dijî. Di vir de em qala çi dikin? Em qala cihekî dikin, ew cih jî gund e. Di vir de ev gund mezin e. Me sînorên gund diyar nekirine, ji ber vê yekê me li bi kar aniye. Ango dibe ku bapîrê min carna di hundir gund de be, dibe ku li derdora gund be. Me cihê gund diyar nekiriye, ango sînorê wê me diyar nekiriye, ji ber vê yekê me ji bi kar aniye. Şagirt li qadê ne. Dîsa di vir de me cih mezin diyar kir, sînorên wê taybet me diyar nekirine, ji ber vê yekê me li bi kar aniye. Şagirt li qadê ne. Daçeka çaremîn di. Ev daçek bê paş daçek nayê ji bilî hin kêm caran. Ango daçeka di her tim her tim daçek û paş daçekê bi hev re tên. Tenê ji bilî hin rewşên awirte di bi tena serê xwe tê. Mînak mînakek awirte zarok di darê werbû. Di vir de daçeka di bi tenê hatiye nivîsandin bêyî ku paşdaçek pê re were. Ev jî rewşeke awirte ye. Di dema bi paş da çekan re were. Me got di her tim bi paş da çekan re tê ji bilî hin rewşên awirte. Niha dema ku bi paş da çekan re were. Yekemîn dema ku em bixwazin cihekê cihê tiştekî diyar bikin û ew tişt bisînûr be ango ew cih bisînûr be wê demê em di de bi kar tînin. Mînak, Ew di rê de rûniştiye. Di vir de rê me sînûrê wê diyar kirine. Sînûrên rê diyar in ji ber vê yekê me di de bi kar aniye. Di fêrgehê de rênas herî jîr e. Dîsa di vir de fêrgeh sînorên wê heye ango fêrgeh cihekî biçûk e ji ber vê yekê me di de bi kar aniye. Duyem derbasbûna di cihekî re. Dema ku em bixwazin di cihekî re derbas bin an jî tiştek di cihekî re derbas dibe wê demê em di re bi kar tînin. Mînak. Siware di ser pirê re derbas dibe. Siware di ku re derbas dibe? Di ser pirê re. Ango em dikarin bêjin ev rewşa derbasbûnê diyar dike. Av di gelî re diherike. Av di ku re diherike? Di gelî re. Dîsa ev tiştik di derekê re derbas dibe. Daçekên hev didanî, ev cureya duyemîn ji daçekan e. Tabî ev daçek ji daçek, paş daçek û rengdêr, rengdêrên ber û cihan ve pêk tê. Mînak, ev daçek pir hêsan in, tenê çi lê zêde dibe? Tenê rengdêrên beran, rengdêrên cihan lê zêde dibe. Eynî daçekên xwarûn e lê ama carinan rengdêrên ber û cihan lê zêde dibe wê demê dibe daçekên heve didanî. Mînak çûk li ser darê ye. Di vir de ser rengdêra çi ye? Rengdêra cihan e wê demê bûye daçekeke heve didanî. Çûk li ser darê ye. Av ber bi jêr ve diherike. Dîsa jêr çi ye? Jêr rengdêrê cihan e. Ji ber vê yekê me gotî ev daçekeke hevdudanî ye. Em li dû te wesitî. Dîsa dû rengdêra cih e. Text bi ser avê dikeve. Ji hêla çepê ve derket. Hêl, hêl çi ye hêla çepê? Hêla çepê ev rengdêreke ber e. Ji ber vê yekê me ev xistiye nav cureya daçeka hevididanî. Ji hêla çepê ve ev hemî em dibêjin daçeke, daçekeke hevididanî ye. Siware di ber min re çû. Ji rex wî rabe. Belê şopnêrê me yê hêja, bi vê awayî em digihêjin dawiya waneya xwe. Ez hêvî dikim we ev wane baş nas kiribe. Hinekî wane zor e lê ama eger hûn xwe biwestînin hûn ê waneyê baş baş nas bikin. Carek, du car, sê caran li vê vîdeoyê temaşe bikin ji bo ku hûn baş tê bigihêjin vê waneyê û hûn daçekan baş nas bikin. Ji ber ku daçek di zimanan de Pirî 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 girîng in. Eger hûn daçekan baş nas bikin wê demê hûn dikarin hevûkan jî di zimanan de saz bikin. Û eger pirsên we hene hûn dikarin di şîroveyên vîdeoyê de binivîsin ji bo ku em bersiva we bidin. Heya waneyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.